هەوڵدانên Serok Obama yên vekirina girêkên têkiliyên 5 salên di navbera Amerîka û Kuba da yek ji karên herî bi encam bû ya ku muhra xwal siyaseta derve dayî. Ew li adara borî bi serdanekê li giravên Karîbiya bû ji bo başkirina peywendiyan. Ev rûniştina yekê ya Amerîka bû ji sala 1928 heta niha. Ez hatime vê derê, da ku bermakên daviya şerê sar ya di navbera her du Amerîka de binax bikin. Piştî 5 salan her du welatan balwêzxanên xwe vekirin. Keştiyên deryayî niha digehin peravên Kuba. Hêlên esmaniyên Amerîka bi rêkûpêkî diçin giravê. Lê mirina Fidel Castro serokê Kubayê 90 salî û helbijartina Donald Trumpyê Kumarî pirseke xwe dide pêş kanê ew ê derbarê têkiliyên germ yên Amerîka û Kuba çi rû bidet. Em derbarê destpêkirina peywendiyên dîplomasî wekên Serok Obama li Kuba û Fidel Castroyên di çend salên borî de encam dane biryar derîn. Lê li hemberî wê tiştek nehatiye bi dest xistin. Di nav da girtiyên siyasî û kanê xelkê Kuba duwarê siyasî a borî da dê çend azad bin. Mebesta min ew e ez bi xwe şexsî û dibe hûn jî rastîwan qurbaniyan hatibin yên ku ketîne zindanên Fidel Castro da û hatîne eşkence dan. Ev helwesta siyasiya Obama derbarê Havana ji aliyê hejmarek sînatûran ve jî hat bû rexnekirin. Ji wan a sînatûr Ted Cruz ku bavê wî ji Kuba ye. Ez per bêhêvî me ku kesek ji ber pirsên fermiyên hikûmeta Amerîkî li veşartina Fidel Castro amade nebin. Ez hîvîdarim ku em nebînîn Barack Obama yan Joe Biden yan Hillary Clinton yan Demokratî rêz bibin bo rêzgirtina bikuşekî yan zordarekî. Qesraspiyê heta niha neragihandiye kanekî dêl merasîmên veşartina Castro amade bibît. Herçend de siyaseta Amerîka ya paşa rojê li hember Havana neya zelal e. Lê dibe Trump jî li gel bûçûna Obamayê wî dema gotî divê gelê Kuba hez bike ku wan heval li welatên yekgirtiyên Amerîka hene.